Li ser navê karkerê Mezopotamya Mezopotamya dikin. Wek tê zanî ême bi Bokur bi bin zixt û îşkenceyên Tirkiyê sedema zixt û îşkenceyên Tirkiyê bi hatîne Başûrê Kurdistanê cih bûne. Ême herî kêm sih endamê saziya me hene. Her hevalekî me bi Bakur bi salan nava HDP'ê de rêveberî û endamîtiyê de cih girtiye. Li vê sedemê jî herî kêm her hevalekî me salan bi zindanên Tirkiyê de girtî mawe. Bi vê sedemê jî hatiwe lêre Başûrê Kurdistanê cih bûye. Ême hemû penaberên siyasî ne. Ême herî kêm heft sal e heşt sal e li Silêmaniyê bi malbatê xwe lêre danûştîne û penaberê siyasî ne. Ev salan e dewleta Tirkiyê lêre jî zext û tehdîd li ser me kêm nekirîne. Heta niha dehan caran êrîş li me hatiye kirin. Hevalê me Ferhat baş xwend û teqe lê hatiye kirin hatiye birîndarkirin li aliyê dewleta îstîbarata Tirkiyê ve. Her dîsa hevalê me Şehîd Zekî hatiye şehîdkirin û dehan hevalên me rê hevalên me li kolanê Silêmaniyê teqe lê hatiye kirin û aliyê dewleta Tirkiyê îstîbarata Tirkiyê ve hatiye kuştin. Ême bendê ne ku kujerên vane ewên teqe li me kiri ewê kujerê rê hevalên me bêne dîtin û hetan heme gelek daxuyanî jî dayîne me gotiye asayîşa Silêmaniyê û rêvebiriya Silêmaniyê bila kujerê van bûyeran bigirît. Lê mixabin duhunê rêvebiriya Silêmaniyê ve girêdayê asayîşa Silêmaniyê bi êrîş hatîne ser komela me. Rêxrewa me duhunê piştî nîvo saet sêyê çar hevalên me, çar endamên me li komelê bindest girtîne. Her dîsa malbata çoyne malbata me hevalê me rê hevalê me Servet Akdeniz. Çoyne dukana hevalê me Mehmet Söylemez. Heşt endamên me hatîne girtin. Ev operasyone xizmeta kî dikin? Ev operasyone operasyonê siyasî ne. Em çi wat çi tarzî van operasyona qebûl nakin. Em ê bertek nîşanê vê bidin. Ev operasyone ne operasyona xizmetê gelê Kurd dikin. Ev operasyone bi rastî gava mûmêze diket wekî dişibin operasyonên Tirkiyê. Bi salan Tirkiye operasyon dikinin ser malên me, operasyon dikirin ser saziyên me, operasyon dikirin ser şûnê ê me kar dikin û bê sûc, bê sedem rê hevalên me digirtin. Ya duhunê lêre Silêmaniyê hatî kirin jî heman tişt e. Hîç kesek vê qebûl nake. Ême hemû salan nava siyasetê de girtîne, kesayetê siyasî ne, ditêne nasîn, nasnameyê me ya siyasî heye. Ev operasyonê bi keyfî têne kirin, xizmeta gelê Kurd nakin. Hûn eger asayîşa Silêmaniyê ne, asayîşa gelê Kurd in, xizmeta gelê Kurd bikin. Hûn van operasyona ser navê kî dikin? Hûn van operasyona ji bo dewleta Tirkiyê, ji bo keyfa dewleta Tirkiyê dikin. Ême hîç şêveyê van van operasyona qebûl nakin. Dûnê heta niha elên me rê hevalê we girtine bez em ê beyanî berdin. Em vê rê vê nêzîkatiyê jî qebûl nakin. Demildest evro bila hevalê me hemû bêne berdan û em heta hevalên me hemû neyne berdan jî em ê cor be cor çalakiyên xwe devam bikin. Em spas dikin ji bo eleqa we û hatinê we û zor spas zor memnûn.